Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em hûn geştîne fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wekû hûn zanin ku rojane em rabîn mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesaneka bo wê yekê ku li vêrî giftûgoyek li ser babetekê bête kirin ku ew babetê mêvanê me yê lê şaraza. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî û texa gişta bînera em ev rike rabûyne mêvandariya mamostayê zorberêz mamosta Îmad Mela Yasîn Rêkanî gotarxwînê ayînî û nivêser. Anehiya Xwedê ev rike dê behsê wê çendê hête kirin dadperwerî çiye di nava civakî de çawa dê civakekê dadperwer hête avakirin Giringiya dadperweriyê di nav civakî de çi ye? Heker hat û civakê dadperwer bîtin, dê mirovî berev kîş aqar bet. Heker hat û berûva jî, dê mirovî çi lê ket? Erê, vêtin mirov kîş kesî bi xwe bikete nimûne ku mirov bêjtin ez dê wekî wî bim. Erê dadperwerî çenda giring e li ser milêt me hemiya, ne bi tenê ku ewa vê gavê em hindek hizir dikeyn ku îlla vêt felan kurê felanî yê dadperwer bît heker ew ne, ma ez dê bo çiyê dadperwer bim? Heman dem de em dê behsê wan kawdanên vê gavê keyn ew ê ev rû kevserê miletê Kurd hatîn ku ew jî hebûna vî gurûpê tîrorî ye ew ê ku bi navê Daiş em ê bêjîn Xwedê hez ketin erê eva Daiş diket çend dadperwerî ye çend bi îslamê ve girêda çend ew e ya ku ayînê îslama pîroz gotî Dadperwerî vî şêwe ye ku vê gavê gelek xelk hizir dikin ku eve ye ayînê îslama pîroz. Mamosta tu gele gele bi xêr hatî ser sera serçava destpêkê bo bernamê êvara badîna. Em jî supasê xwe dikin bo vê Zor zor supas. Elhamdulillah Rabbil Alemîn we selatu we selamu ala seyyidil murselîn we ala alihi et-tayyibîne el-xeyrîn. Supasê xwe dikin bo vê mêvandariya evrûke ku ev cure babetê yê civakî têne azirandin. Heqet ku babetê giring in. Zor spas. Mamosta em bêjîn dadperwerî çi ye et ayînê pîrozê îslamê de? Çawa pênasa dadperweriyê kiriye vî ayînê pîroz? Ayînê îslamê ayînekê zengîn e, guman tê de nîne û dadperwerî peyveka zor a şirîn e ke em ê berê xwe bideyînê di hemî ferhengê yê esmanî de û yê cîhanî de. Her pênaseka tu bikey her dibînî ya kêmasî ye her ya kêm e. Belê me gotî çend risteka em ên berê xwe bideynê ya ku ji layê zanayê îslametiyê ve ji verêja Quranê û sunneta pêxamberê hatiye pênasekirin. Eve ye dana her kesanekî ye mafê wî û dana diyarkirina erk û wacîbatê tu ye. Ew tiştê pêdivî ku ev rûke jê bête wergirtin û ew tiştê pêdivî ku ev rûke bo bête dan. Ev e ya ku pênase ku em berê xwe deynê dadperwerî ê di hemî sal û xet û rewişt û kiryarê di însanî de hebîtin, ê di hemî civakî de hebît, ê di gel hemî tex û tîja bête kirin. Heş welatî bigire heta digehîte serkirdey û reîsê yê dewletê. Belê. Li wî serdemî em bêjîn serdemên Destpêka hebûna ayînê pîrozê Îslamê çawa behsê dadperweriyê kiriye han çawa berê xelkî daye dadperweriyê mamosta? Dadperweriyeke em ê berê xwe benê peyve ev peyva hosa ya zaravê ku ev wekî em kurdî dibêjîn an ku el edl peyveke em fere bizanîn ku Rebbil Alemîn yê xwe nasraw kirî xwe pê daye niyasîn êkî ji navê wî û êkî ji sal û xetê wî sîfatê wî el muqsit. Yanî El Adil. Ev peyve di Quranê de zor carayê hatiye tomarkirin. Pêxember silavê Xwedê li ser bin. Wextê Rebbil Alemin behsê wî diket û ayet ser înanê xwarê gotê We umirtu en u'dile beynekum. Ez ê hatiye ferêkirin ku ez dadperweriyê belave bikim. Kelîma ya ku dadperwerî em berê xwe bidênê ka Rebbil Alemin çawa ev ke pênase kiriye, berê xwe dibêtê i'dilu huwe eqrebu lit-teqwa. Ve aqsitu innallaha yuhibbul muqsitin. Bi dehan cihat û berê xwe bideyê peyva ya edaletê ya ya edlê di Qur'ana pîroz de ya hatiye tomarkirin. Di fermûdê di pêxamberî de silavê Xwedê li ser bin. Peyva ya edaletê ya hatiye tomarkirin. Ebî Hureyre razîbûna Xwedê gotineka xwe de çi dibêjît? Dibêjît emelul îmamil adilî Fî raîyetîhî yewmen efdelu min îbadetil abidî fî ehlîhî mî'ete sene. Edalet û dadperwerî û rastiya ya serkirdey û ya reîsî û ka em çi nav lê didanîn, hindey dibêne xelîfe û hindey dibêne padşa û hindey dibêne melîk, hindey dibêne serkirde, hindey dibêne serokê hikmetê, her navekî ku ev ke nav miletekî hate niyazkirin, bi têhextê ew edaletê peyda diket nav reîyeta xwe, mujtemeyê xwe, civakê xwe, gotê di rojekî de gotê gelek bi xêrtir e. Ji îbadetê mirovekî yê teqwadar yê ku ev kem berê xwe denê di perestgeha xwe ve yê rûniştî, heke xwe sedsala jî evê îbadetî biketin. Bi vê rengê me got îslametî behsê edaletê kirî di teraziyê de, behsê edaletê kirî di mabeyna hevjîna de, behsê edaletê kirî di navbera xêzanî de û endamê di xêzanî de. Zor can. Mamosta ez li wî serdemî dema em bijîn ayînê pîrozê îslamê hatî û bi vî şêwazî behsê Dadperweriyê kirî çi bi hebûna ayetên Quranê bîtin yan hebûna fermûndên pêxemberî bi silavê Xwedê ser bin. Xelkî çawa seh kire vê çendê, çawa dît ka ev tişte tiştekî baş e, vêt em hemî rî dikeynê, vêt em hemî ew nedadperweriya berî nû ke hey em bêjîn rageyn. Çimku li serdemên berê belku gelek tişt hebûn heker vê gavê bijî hindeka dê bişe te ev e Yanî nahête ber aqil kirin. Çawa teqebila vî çendî kir? Tabî ke em berê xwe bêne civakê ku îslametî lê hatî ku Cezîra Erebî bîye, civakekî em bijîn esril cahilî bîye an di cehaletê de jiyaye, dadperweriya ya civakî li nav tex û tîja nebûye. Dadperwerî em bijîn desthilatê de nebûye. An ku em şîn bijîn yê zeîf hema hate xwarin wekî em bijîn çawa şerîetil gabe bîye. Jinkê qîmeta xwe nebîye. Ebd hebûne û carîye hebûyne. Bi vî rengî wextê îslametê hatî ku ev rûyke Rebbil Alemîn wesif kir ku çirakeke xelkekî ji bin destiyê û tepeseriyê dikêşte derê. Xelkekî bin koledariyê diînte azadiyê. Xelkekî diviya ku ev rûyke êk hebîtin Ku wa qurtal bike ji vê çendê, menhecek, dustûrek hebîtin, ewa rêzgar getin ji vê koledariyê. Ji ber vê çendê teqebula îslametiyê bi rengekê yê zêndî hate kirin, roj bi rojane em bijîn bi werar keft, geş keft, peyama îslametî çimkî peyama mirovayetiyê bû, peyameka azadiyê bû, peyameka dadperweriya civakî bû. Ser axivina te ev pisyara te kirî, em ê berê xwe bidîne xelkekê Yê biyanî nivêserê twa, em bêjîn roşenbîrê twa ev ke çawa peyama pêxamberî û kesayetiya pêxamberî çawa qelem den. Yekî ji wan em bê berê xwe bideynê Tolstoy ku edîbeke û katibekê yê Brîtanî ye. Dibêjît ez pêxamberî danim ewwelu zeîmîn îştîrakî yuheqîqu el-edale el-îctîmaîye. Di salê 1800 de em ê berê xwe bideynê George Bernard Shaw. Xorfekî çêdiketin. Wêna t'înîtin, yê Lînînî t'înîtin, yê Fîlîpî t'înîtin, yê Morînîsû t'înîtin, yê Gandî t'înî têxtê. Bêtê heker wênek heba yê pêxamberî Muhemmedul Mistefa gotî dawî bi ser hemî wêna vekem. Ê divê ew hola wî çêkirî wekî mûzexanekî gotî bo çî? Gotî êkemîn kes e şiyay civatekî civakekê yê ku em berê xwe bideynê yê di nezanînê de û tepeseriyê de û di bindestiyê de û di hovanetiyê de jiyay, gotî şiya bikete civakekê medenî. Şiya civakekî ava ket, însanekî ava ketin hemî sîmayê yê perweriyê û pêkvejiyanê û mehebetê û edaletê tê de hebin. Gotî ji ber vê çendê ez danim ku pêxamber silavê Xwedê ser bin, heke wênî wî hebe ez dê bi ser hemiya vekim. Michael Hart yê Emrîkî ye, ew jî nivêserek e. Ew dibêjîtin pêxamber ev rûkeyê misteheq e ku ev pertûka min çêkirî ji sed kesa pêt hat, Muhammed el-Mustafa kire reqemêk. Gotî bo çi? Gotî raîdul edale el-îctîmaîye ye. Gotî serkirdeke yê rasteqîne mabeyna dinyayê jî û axretê peywendî gihandineyek, hemahengiyek mabeynê de peyda kir. Gotî şiya edaleta îctîmaî peyda biket. Çimkî Em berê xwe bideynê exlaqê wa eve bû, Îza îza seraqa fîhimû şerîf terekûhû we îza seraqa fîhimû zeîf eqamû eleyhîl hed. Eve yek ji exlaqê te wa wextê mirovekê yê bi hesab û yê bi desthilat û mirov karekî xirab kiriba, tawanek kiriba ya bê qeydî bû, semahetek bû hebû ke neşiya ev rûke va hiqûqa ji we bigê. Kî da edaletê li gel wî ketin, çi qazî hebûye. Wextê yê zeîf jî tiştek karek kiriba da hemî rêsa û yasayê dixwe li ser tetbîq kin. Zor can. Mamosta cenabê te amaje kire çend naveka ku zorbey wa em bêjîn kesanên xerbî bûyne ku pertûk û yan em bêjîn karên gelekên mezin kirîne û vî şêwazî behsê em bêjîn edaleta îslamê kiriye û kesayetiya pêxemberê Xwedê selavê Xwedê ser bin. Boçî ev tişte hindek kesa vedigirît ku dîrî îslamê, boçî wa kesana vegirît ewê ku kakilka îslamê de heyîn? Yanî pisyar vêrê xwe ferz ket hindek kes em hindek welat hene em bêjîn xwe bi îslamê tînne derê û û gelek jî xwe bi sarmane tîn tînne derê belku ev salo xetel defnînin. Boçî lê li dev kesekê çêbin kesekê xerbî bît her girêdana wî bi ayînê îslamê venebît gelek dîr bîtin. Yanî ewa vê gavê tête kirin heger tu sehkeyî meselen eva DAIŞ diketin zorbeya wa belkî tu dê ereba nav de bînî. Baş, boçî tu dê ereba di nav de bînî û kesanekî xerbî bi vî şêwazî em bêjîn behsê pêxemberî biket, em behsê dê jî dikeyn ku ku yê xerbî jî yê digel heyn û gelek jî yê digel heyn bes wextê êkê hosa hebît behs ketin, boçî em hosa behs nakin? Axaftina te ya cihê xwe de ew fi'len cihê rawestanê ye ku mirov ser bi rastî te boçî ev ê xwe danay wek xidan bi îslametî em dibêjin ku ereb in bara pete dewletên erebî boçî ev ke xelkekî dê li îslametî bîde xidan wekî kurda wekî farisa wekî tirka ev e bo vê çendê zivirî te ve ku em bêjin girêdana wa eqîda wa wek mebdeî îslametî bi xwe newergirtiye. Îslametî nehatiye hebandin ku ev rûke me gotêt endamêt leşê wa de li vîn êxiz bîtê. Ruhaniyet ne wergirtiye belku ser û sîmayê îslametiyê wergirtî ema kakloka îslametiyê em bêjin binaxê îslametiyê ev rûke li dev xwe peyda nekiye. An ku em şên bêjîn wek tiştekê yê adet e ne yê îbadet e wêne ye. Ema dirûşmekê hey bes tu berê xwe bidê berê xwe de bin vî perdeyî ve Berjewendêd xwe yêd netewayetî, berjewendêd xwe yêd ku em bêjin yêd mezhebî û yêd tagirî, evê çendê bi xwe dene pêş ku ev rûke bi îslametiyê bişên neteweka wekî kurda, neteweka wekî fursa, neteweka wekî te berî gotî wekî efxaniyekî, wekî pakistaniyekî alemekî pê bixapînin û ew nanê xwe bi îslametî bixwin. Ema îslametiya heqîqî li dev nemaye. Eve jî zivrî te ve ku nîmeteka Rebbil Alemîn e. Eve jî daneke, xelateke Rebbil Alemîn e ku ev weke îslametî nedane wîrafet. Ku ev weke ereba bi tenê bît. Ku ev bêjin ev e hema em warisê pêxamberî ne û ev rîsala wisa pîroz bo me bi tenê hatî. Çawa ku ev şîarekî şîara dibêjin Umme Erebîye wahîde zate rîsale xalîde. Nexêr vê çendê zevr dibe. Baştirîn belge jî bo ev e ku Rebbil Alemîn bête ya eyyuhennasu înna xeleqnakum min zekerîn we untha we cealnakum şuuben we qebaîle lite'arefu. Inne ekramakum indallahi etqakum. Li vêrê bo me diyar kir Rebbil Alemîn ku ev wîke tapoya kesê nîne ku em bêjin ev dîne dê filan qewmiya tê bêt û filan mezhebî û filan texî bîtin. Rebbil Alemîn bête çêtirînê hev anku pîverê Rebbil Alemîn mîqyasê yê ku ev wîke yê teqwayê û yê milkeçiyê û yê ev wîke xwedana bera ber îslametiyê û îslametiyê bi rêve bibetin xwe bidanît wek xwedan bêtê ne şert e ku em bêjin filan qewme û filan mujteme û filan texe nexê. Min hînê dayîş nêr û mêyeka hîn hemî însan in dev Rebbil Alemîn. Weleqed kerremna benî Ademe. Îden ev îkrame û ev rêzgirtine ne ya girêdayê bi erebekî ve. Îden berê xwe bidê fi'len ev rûdan û pêşhatê ev rûke aloziyê xistiye barûdoxê jiyana xelkekî de di Şerqel Ewsat lê berê xwe dê alemek welê kir îslametiyê verevît, alemek welê kir îslametî dana ku ev rûke wekî şebehekî ye, wekî me gotê genawirekî hovane ye. Îslametî welê kir ku alem bes perdekê reş bibînîtin û xwîneloyê bibînîtin û û ev rûke em bêjin feremoşkirinê bibînîtin û tedmîra ya ya bunya tehtiya ya îqtîsadî û aborî li her cihekî bête danan. Û îslametî berê xwe dê ji navê tenê bes e ku em berê xwe bidenî aştiyê û aramiyê ya hatî û pêkve jiyanê hatî. Zor can. Mamosta em dê bîneran em dê vêrî bêjîn dê dergehê peywendiya hête vekirin çinku babet gehişt me giftugul ser babetî kir û babet gehişt lema dê dergehê peywendiya li vêrî hête vekirin. Mamosta em bêjîn serdemê hebûna ayînê pîrozê îslamê kî wekû nimûdec yanî em bêjîn wekû nimûne xelkî seh kiriye vî ku vêtin em wekî vî bîn, wekî vî yê dadperwer bîn, wekî vî saloxetê jiyanê li dev me bin, wekî vî serederiyê li gel xelkî û û em bêjîn ajalî û dar û barî û heta dîmayê bikeyn. Kî bûye yê wisa? Em bên berê xwe bidine mêjûya îslametiyê hema yê ji xira kêm tu tu jê bigirî dê berê xwe dê Qahremaneke di warê yê edaletê de. Em berî ku bijîn Selaheddîn el Eyûbî, edaleta wî li gel esîra, edaleta wî li gel selîbiya, piştevaniya wî bo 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 xelkekê ku ev wike di Qudsê de. Em dê ji pêxemberî silavê Xwedê ser bin, berê xwe beyne edaleta wî ku ev wike çawa bi kar înaye. Demê ku me gotê Şengistê dewleta îslametiyê li Medîna Munewwer. Rikubandî û tedbîr kirî. Rûdanekî dibîjîn ser edaleta pêxember. Jinkeka ya mexzûmî, teban qiseka ya meşhûr e jî, diziyê diketin. Ev rûke mirovê wê lê digerin ku ev jinkeya behsê wê neyê kirin û çi îlam neyê kirin û kes nezanî qebî bête nexaftin û veşartin. Em kê ferê kenê dev pêxemberî silavet xwe li ser bin ku ev rûke bi şêl vê jinkê qemî efû diketin. Ê dibêjin babo em dê Usameyê ferê keyn. Usame Îbnu Hibbî Resûlîllah e. Xweş kurê xweştiviyê pêxemberî ye. Ku kurê Zeydî ye. Usame çî te def pêxemberî silavet xwe li ser min bête ya Resûlullah ez hez kem tu vê jinkê heddî li ser ne tedbîr key. Destê wê neyê te birîn. Ser vê dizî. Heko tu lê borî ez hez kem. Ev me got qewmê Mexzûmiya çûn ku edalet Usameyê bikene rêgir wekî çawa vê gavê ku me rêdanek peyda bît berê xwe dê melayê beyn û dê rispî beyn û dê axayê beyn û dê mesûlekî beyn û em hemî dê piştevanê tu wî mirovî kin ew ê tawan kirî ku uqûbe li ser neyê de danan ku ne em nekeyne nimûne ku kesî dî we nekete ber. Pêxemberî silavet Xwedê ser bin ev sihbeta beyn û ke me amaje pê dayî fermûde me gotî pêxemberî gotî li berî hewe jî hût kire anku Benî Îsraîlya got wextê mirovekê yê bi qîmet Karekî xerab ke ba tawanek ev ke çi yasa ser tetbîq nedibû, çi siza bû nebû uqûbe. Û di wextê feqîrekî jî xeletê kiriba, çend yasayek heba ya li pişt perde ya ya aşkera xira daînin ev ke li ser vî feqîrî sapînin û da li ser cêbecê kin. Gotî we eymullahî ez bi Xwedê keme lew enne Fatîmete bîntu Muhemmedîn seraqet leqeta'tu yedha. Heke şîna vê jinkê, keça min Fatîma ku xweştivî, xweştiviya hemî eyalê min gotê wê ev diziyekê ba, wellahî destê wê û dê bira. Ev e wek nimûnek em vê de bêne xwarê, em bên qaremanê yê edaletê ku Umerê kurê Xetab ye, yanî nimûnê wî tijî pertûkan e, tijî mecalisa yê ku ev weke em sihbeta xwe pê tînin û xutbê xwe pê germ dikeyn û ev weke em mujtemeyê xwe pê aram dikeyn û ev weke em Qutabiyê xwe ser pê perwerde dikeyn û li zankoya û peymangeha Umerê kurê Xetabî. Êkî ji dadperweriya ên berê xwe benê. Rojekî ji roja êkî Qibtiyê Misrî ku em bînin Qibtî falan e. Kurê wî sîbaqê li gel kurê Emrê kurê Asî diket. Emrê kurê Asî jî êkî ji waliyê wî ye an ku em bêjin wekî parêzgehekî ye Îmam Umer yê dana wê ku Ev e jî servegêriya ya xelkê Misrê bikin xizmet karê we ye. Seyyidul qewmî xadîmuhum. Kurê Emrê kurê Asî çîvekî lê didetin û dibête ez kurê filan kesî me. Fexr û şanazî dibet maneyê tu di çi keyî? Çawa bera min radikeyî? Gopalay lê da ka darey lê da. Ew qesta kê diket? Yanî kê kê li pêş çavê xwe dibînin? Qesta Umerê kurê Xetabî diket ku ev rûke xelîfê hemî bisilman e. Çî te def? Gozinda xwe dibete dev bite wellahî ez ê êşandî sîbaqê min bera wî rakir biro bezokanê kêbirkiyê gotê dareke di me û ê fexra bi xwe birê şanazî gotê ez kurê filan kesî me. Eh. Îmamê Umer her ekse namek nivîsî gotê ya Emrê kurê Asî her gava nama min gehişte te tu bi kurê xwe pêk ve hazir bin meclisa min. Min karekê pê herî. Nama wî digehî tê û ew Emrê kurê Asî kurê xwe gel xwe tînî tu tê te wê. Û ev camêrê dijî evê ku me gotî hatiye êşandin yê Qibtî ew jî li wêrê. Cûvek kire tlepî da Îmamê Umer gotê dê Allah gotê xudha min ibnil ekremîn. Rêwateka yê bête bête idrib ibnul ekremîn. E dê Allah tola xwe veke ji vî evê ku evê dibête ez kurê padşa me kurê waliyê me û kurê Emrê kurê Asî me dê Allah tola xwe jê veke. Belê Xwedê edaleta îslametî bi vî rengî çawa ev bike vo nimûneyan bînin. Îmamê Elî Îmamê Elî wextê me gotê şikayeta xwe li dev bete ku dir'ê wî hatiye dizîn ev dir'ê ku em bînê êlekeke yê yê hindê ku ev weke xir yê wekî qulpan e li zincîra gelêk ku da wextê dirbe vê dikevît ji leşî negirîtin dibête êkî cû te dir'ê min ê birî. Fe'len jî ew ê cû dir'ê wî helna hêştirê dayê keftê ew ê cû karwanî bû dîv dîv rayê hatî tu wê rêkê da ev dir'ê dîtî wî helnay. Bes viya edeleta îslametî ka fe'len ev Îmamê Elî ye û ez û ev çîne dadgeha ya Îslamê aya dê ka dê pişta wî girin an ne? Fe'len çûne dev qazî Îmamê Elî jî ji pê ve rast a û evê cû jî rast a. Me gotê wextê dadvaniya wî hatiye kirin. Îna qazî gote Îmamê Elî tu şikayeta xwe dibe devî belê. Gotê te şahid hene? Îmamê Elî gotê belê kurê min Huseyn gel min bû ku ev dir'eyê min e. Yê keftî ji hêştira ye. Îna evê cî gote nexê min e. Îna qadî gote Îmamê Elî gote bes kurê te şahid e? Gote belê. Gote çê nabî lazim e du şahid bin. Îslametî de tiviya du şahid. Xwe şahîdey edil. Îna gote dir'e neyê te dir'e yê cî ye. Yê cuyê temaşe diketê û berê xwe didete vê dadgeha ya îslametiyê û Îmamê Elî ku em berê xwe bideynê ku pêxember silavê xwe pismamê pêxember ye. Berê xwe dê Gotê berê xwe dê ez şexsekî yê xeyr xeyr diyanet, xeyr mu'teqed. Û dadgeh jî dadgeha wa ye. Dadgeh jî ya wa ye û desthilat ya wa ye û ev ke ez ew pêk ve ji pê ve rast dayîm beramber qadê û ev ke bexdê ku çu şahid nîne pişta wî nehate girtin. Û bexdê gotê milketiya xwe û razîbûna xwe Îmamê Elî diyar ke babo înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Hukmê îslametî ye xilas gotê û razî jî bû. Îna gotê gotê ez şahideyê didem ya Îmamê Elî ev e der'ê te ye. Bes min diviya edaleta îslametiyê bizanim. Edaleta îslamê û gotê re'sen şehade da berê Xwedê. Ji ber vê çendê berê Xwedê alemekî edaleta îslametî dît. Lawa ev netewê te gotî ev ket ine daxilî îslametiyê da. Belê me'el esef gotê gotê hindeka dilê xelkê kî ji îslametî jî reş kir. Ew ê bi navê îslametî taxivin û ev ke dûr in ji îslametiyê beynehuma bewnun ba. Kak Ceger ji mêj e ser hêlê em dê wergirîn. Kak Ceger êvar baş. Selam aleykum. Aleykum selam û rehmetullah kerem ke. Kay Bilbil çanî baş î? Ser çavê min zor spas fermo. Em xêr ana mêvana te mala Îmad mala ya te rêkanî dike. Zor zor spas bo te kerem ke kak Ceger. Bi rastî mêvanekê zor hêja ye û serkeftî ye û pêşkeftî ye xudan şiyan e. Zor zor spas bo te. Sebaret babetê we bi rastî babetekê zor giring e. Belê. Û divê bo xelkî bête pêşkêş kirin da xelî mifayekî xwe jê bînît. Belê. Kerem ke kak. Û ev rewşê de serweriyê pêdivî ye def me hemî kesa hebît û def serkirdên me hebît û def maqîl û resî û hemî kesî hebît. Belê. Da ev bike civatekê saxlam û nimûneyî û pêşkeftî me hebît û aram. Belê. Û dubare em spasiya mêvana te mêvanê te dikin gelek xêr hatî ser çavan û ser seran. Zor zor spas zor spas. Mamosta êkiş pirsyarên me bû hema her yên de hatî her ew bû kak Cegerî jî behsê wê çendê kir daîmen civakê me dibêjîtin viya bît filan kes çinku berpirs e çinku mamostayê ayînî ye çinku mamostayê perwerdê ye û heta dîmayê û ev e ev e vê tiyê dadperwer bît vê tiyê dadperwer bît. Boçî em nabêjîn vêt ez ê dadperwer bim, bila ez ne berpirs bim, bila ez kesekê zor adî jî bim, fermanberek bim daîrekê, palak bim li cihekê, dikandarek bim, bazirganek bim heta dîmayê. Boçî em nabêjîn bila ez ê dadperwer bim, boçî em bes penayê dibeyne ber wî kesî, ew kesê ku diyar bîtin yanî hindek kes wekî nuxbe ne ê nav xelkî de boçî em bes behsê wana dikeyn. Tebî em me gotê xerîza beşerî ye daîmen tiştê yê ku yê muhîm, yê giring û yê ev ke berjewenda mujtemeyê tê de bîtin mifayê wî yê kêm bî tê de dê muhawelê ket ku evê muhîmê evê memûriyê bide tefîkê dîtir. Çunkî wek meslehet bi xwe nabînîtin. Taybet ev mirovê dikin bijin yê yê kesokî yê enanî ema divê şîarê me ev e bît qulîl heqqe welew ela nefsîk. Tiştê baş em diviya bêjin ew xeletiya li dev me hebî em bêjin. Ev e me gotê saloxetekî îslametî ye ku çawa rehm li dev te hebî, sebir li dev te hebîtin, pêkvejiyan li dev te hebît, saloxetê can te de edalet jî êkê ji van saloxetan e yê ku ev dike îslametî ji min û te dixwazîtin. Ji ber vê çendê êkê ji aqilmenda çi dibijît? Dibêjîtin el-edlu te'mîr we-zulmu tedmîr. Yanî avakirina ya her mujtemekî, ya her xêzanekî, ya her şexsekî me gotê li vê dest pê dikin. Pêdivî ye ku em fe'len me vêdin xwe ava keyn, belê. Xêzanê xwe ava keyn, belê. Mujtemekê ava keyn, belê. Yê pêşkeftî bît, belê. Yê aram bît, belê. Em divêt xala êkê dest pê bikeyn ku ev weke ez û tu ne. Û piştî hingê xêzan e. Û piştî hingê civakê me ye. Em heke em xwe li dest pê nekeyn, di wekî gotina Ebû Eswedî Duelî liêtin, yê şair wextê dibêtê, La tenhe an xuluqin we te'tiye mithlehu, arun aleyke we iza fe'elte azîmu. Çawa tu ev ket bê xelkekî ku te berîneke gotiye em bînê gêsnî çavê xelkekî de bînîtin û derzîkî çavê xwe re bînîtin. Yanî ez tu da xwe çêkeyn, ez tu da şaşiya xwe rast vekeyn, ez tu da dan pêdanê xeletî û û serpêçiya xwe bikeyn. Î'tiraf bil xeta fazîle. Wextê ez dan danê bikem vê çendê ku fe'len ev xeletiya li min, ev serpêçiya min hey, ez di zivir me ve heve me gotê heve jî tu yê xwe pêş têxî, heve tu yê xwe pê bilind key. Men tewada'a lillah rafa'ahullah. Îden ji vê ye ku ev em berê xwe bidin edalet, em xêzanî de dest pê bikeyn. Nefsa xwe de dest pê bikeyn. Ser vê çendê serhatiyeke heye ya Nu'manê kurê Beşîrî. Ser edaleta ya îctîmaî ku em bijin taybet xêzanî de dibêtê bo bi min pareyî vebirî ku bidete min. Ji nav her hemî birayên min. Got dayika min çi got? Gotê dayika min gotê ez hingî qebîl dikim ku tu pêxamberî silavê Xwedê ser min keye şahid. Navê Umra Umra tu ibnu Rewahe bû. Gotê gote zelamê xwe ez hingî qebîl dikim tu vî tiştî bide kurkê min îlla pêxamber bîte şahid. Şahid. Yanî da da sibayê mişkîle ma beyna wî birayê wî neçêbin da neviyan neçêbîtin çimkî ev nedadperweriya di xêzanî de welê diket ku unuf çêdibît welê diket ku nerêkî çêbît welê diket ku Xêzan berî çî de. êkîniya ya êkhêziya ya xêzanî ji berî bibetin. Kerbokînî dikevîte dila de. Ji edalet geleka muhîm e. Îden got pêxamber silavê Xwedê ser bin hat gote babê Nu'manî gote herê te ev çi daye kurê xwe evî te daye eyalê xwe yê dîtê xwe re gote na wela ya Resûlallah. Pêxamberî çi gotê? Gotê fettequllahe we e'dilû beyne ewladikum. Ji Xwedê bitirsin, teqwa Xwedê bikin. Yanî manaya ev e ne ji Xwedê bitirsin yanî tu ev bike kurekî pel bijêrî keça min ela ev hat xwînî dê çavê xwe demê û dê tirombêlê bo kirim û la dê Mobayîlekî bo kirim, wila ev kurê min dê digel min ê to çîtin û dê xaniyekî bo kirim an ev milke min ser navê wî nivîsî berê Xwedê gotê we e'dîlû beyne ewladîkum. Şînîka me gotê lê vebû ve û ew dana digel kurê xwe kirî zirrane ve. Zor can mamosta em dê va peywendiya jî bergirîn. Bavê rê dîrî êvar baş. Elo. Êvar baş babê rê dîrî. Elo silav aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem ke. Ez xêrat me mêvanê te dikem. Zor zor spas. Û êvara behdînan bit. Zor zor spas. Ya xêr bit. Kay Gulbin ez bes pisekî rexne kir pisyara te girim wextê te gotî boçî em bê penayê beyn boçî filan Berpirs e an filan mesûl e. Wextê tu bigavê masûlê mala xwe te eyal hebin. Wextê tu edaletê nekê dê eyalê te ket? Nexêr. Ev ev e nimûneyek. Wextê serekaniyê safî bi dê binêkaniyê jî otomatîkiyen dê dê safî bit. Mane vêca wextê ez mesela fermanber de yûm dairekê. Wextê ez berê xwe demê ser min dane edaletê ke dê çawa şûlê xwe dirust kem. A wextê tu bigavê amil bî ber metamekê wextê tu bizanî xudanê şûlî neyê dirust e. Dê çawa şiyê xwe dirust key tu? Belê bavê rêdîrî merema min tenê ew bû. Ew tişta ez gel te me zor rast e. Lê ez dihême ser pisyara dîw de jî da bêjme Seyday erê kesanê em bêjîn ku edaletê biket xêra wî çi ye min mişkîlet gel kesekê dî ne heker ew edaletê neket. Pisyara te em bêjîn rexna te ya cihê xwe de lê te xwe negirt ku ya dîw da bêtin. Ne vica manê te te pisyar şû kir vica ez jî dîv caba pisyara te min ev pisyara da heke her malekê her cihetekî edalet hebitin a wextê ew serê mazin edaletê biket otomatîken yê bin da jî yê bin da dê edaletê ket wen wenîne çiko rojekê hêk ku dest pêxemberê silavê Xwedê ser bin hêk ku dest pêxemberê silavê Xwedê ser bin gotê filan kesê Yahu kirî. Got patka Xwedayê. Got careka dijî çodev gotê yanî her cara duê gotê her pêxemberê me silav li Xwedê ser bin patka Xwedayê. Cara siyê gotê ya filan kes te ev tiştek çavê di xwe dîtiye? Got na wela pêxemberê Xwedê. Ê gotî pa tu dizanî nabeyna rastiyê û direwê de çar tibin destê xwe dane ser nabeyna çavê xwe û guhê xwe. Gotî ew tiştê tu bi çavê di xwe bibînî ew yê dirist e ne ew tiştê tu bi guhê xwe bibînî ew. Yê dirist e. Vê ca vê gavê ya çi lê hatî her tiştekê xetekê bi guhê xwe û tiştek gulê bo vê gavê yek bijî kayk bilbil wellahî yê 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 seqet e. Xilas ew ê bîr da xir bêt bar jê kenê seqet e ev xwe tişt tosalî ne lazim mirov tiştî bi çav bibînit ne bi guh gulê bibitin. Zor cane zor zor supas bo peywendiya te babê rêdîrî memnûnê te ne ez hez dikem peywendî tosa bin rastî û Peywendiyên cidî bin, yên dirist bin, ne tenê ew bîtin ya ku mirovî dubare kirî. Mamosta me behsê wê çendî kir ku em bêjîn dema mirov boçî em bêjîn filan kes yê em bêjîn adil nîne. Lê me em dê wê jî bêjîn dema êkê adil bîtin, êkê dadperwer bîtin, nav xêzanê de bîtin, berpirsê welatekê bîtin, emîrê welatekê bîtin, mamostayê medresekê bîtin, gotarxwînê Mizgeftekê bîtin xêra wî çiye li def Rabbel Alemîn û beramber jî de em bêjîn heger ev tişte li def min û te û yê dî û yê dî nebin guneha wî çiye? Xeko can xerîza însanî an ku em bêjin çêkirina wî de Rabbel Alemînî welî wesayê çêkirî ku heş padaş tê diket, heş mukafeê diket, heş Kireyekê diketin beramber ew karê diketin. Leweke tu berê xwe de Qur'ana pir e. Dibête her karekî tu bikey yê qenc berê Xwedê cezayekî bo danê mane. Îden Rabbil Alemîn wextê dibête we eqsîtu em sihbeta me ser kirêya wî çi ye menzîleta wî yê evê ku yê edalet mane. Bite we eqsîtu innallahe yuhibbul muqsitîn. Edalet bin, dadperwer bin çimkî Rabbil Alemîn gelek hecê diket. Baş e evê Rabbil Alemîn hecê biket. Ma di çi te nexweşekî de dê uqûbeyî bo hebî de? Nexê belku serferaziya bo wî hey Rabbil Alemîn ev ke bete biheştê de Rabbil Alemîn berê Xwedê dinyayê xweşiyê bike lezetê dete wî. Dîsa em ê berê xwe bideynê derbareyê ku em ka emanet çend bo însanî zivrî te ve. Yanî ucrê wê çend e? Îden edalet welê diket ku ev weke emanet bo te peyda bî dinyayê de. Rojekî ji roja êkê yê Faris ji layê Melîkî ve qasid e tête dev Îmamê Umer. Navî Hurmuzan e. Tê bi dikanê Îmamê Umer. Min divêt bibînim. E. Qasd bi tê welayê li bin dara henê. Îmamê Umer yê li bin darê. Çi te bin darê berê xwe de tê pifkî yê xewê û yê êmin e û yê aram e. Gotî baş e ev e mezinê bisilman e. Dewleta îslam e tî xirê. Ev e çawa bê heres nivîtin. Gotî ev e bû saloxetê wî zivir deve. Di sehbeta me li ser ku mirov însan faydeyê jê dibinîtin dinyayê jî û axirete Rebbil Alemîn padaştê mezin de tê. Çi gotê? Û Îmamê Umerê nivistî. Gotê hekemte fe edîlte, fe emînte fe nîmte. Gotê te hukimranî kir bi edalet. Wextê te edalet peyda kir, ev ke kes nexweşî li gel kesê nahelîdin, kes neviyana kesê nahelîdin, kes xerabiyê peyda nekir. Gotê êminayî bo te peyda bû. Wextê êminayî peyda bû berê Xwedê, gotê tu têr nivistî. Tu têr nivistî. Bela li bindarê jî. Îden sehbeta ya birayê filan cihê xwe de ye. Yanî em berê xwe bidenê heker kaniya şîrê bîtin, ev ke cûka wê de hevxwe şîrê bîtin. Serokanî tê ya zelal bîtin heqet serkirdêt me, berpirsêt me, rêveberêt me, evêt karbedestêt me, dam û dezgayêt hikûmî û yêt mîrî ku yêt hizbî her layekî bî heta ku digihîte me gotê ulemayêt me, zanayêt me yêt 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 ayînî. Sizayê wî çi ye mamosta ku em bêjîn berova jî vê çendê bîtin? Sizayê wî yekemê berê xwe bidêne Rebbil Alemîn derbarey zulmê çi dibêjtin? Bêtê ya îbadî înnî herremtu zulme ala nefsî. Fecealtuhu beynekum muharrema fela tezalemu. Min li ser xwe heram kirî ku ev ke edaletê nekem, zulmê sitemê li êkî bikem berê Xwedê, min li ser heve jî heram kirî. Vêca hişyar bin berê Xwedê ev ê sitemê nekem. Wela yecrimennekum şeneanu qewmin ala ella te'dilu. Bidê te kerb û kînî li gel xelkekî hebîtin, neviyan gel êkî hebîtin berê Xwedê, tu sebebê hinê bijî wela ev e li gel min nîne, wela ev e mujtemeyê min nîne, wela ev e bisilman nîne, ev e fele ye an ev e êzdî ye berê Xwedê, an ev e qewmê min nîne, ev e ereb e, ev e faris e, yê gel te jî hizir û bîrêt min nîne. Ey nahiya fikrî ve, nahiya siyasî ve, nahiya ayînî ve, nahiya mezhebî ve, heta nahiya neteweyî ve. Berê Xwedê Rebbil Alemin bête şiyar bin. Xedirê û sitemê neken beramber xelkê ku mucerred edawet ey mabeyne we hebe an nakokiyeke hey xîlafeke ya ku em bijin ya ya tesk. Gotê ku bîte sebebê hindê ku hîn edalet neken. Rebbil Alemin gotê i'dilu huwe eqrebu litteqwa. Îden ser vê çendê li ser axivina te ku edalet ji mirovê mezin dest pê diket, wextê Îmamê Umer hatiye îxtiyal kirin, nivêja spêdê de. Çend rojeka ma heta emrê Xwedê kî. Çi kir? Bisilman cema kirin. Evet ku respiyê tu ew sehabî çi gotê? Gotê min divêt ka hîndê kê piştî min dibîte mezinê bisilmana, hîndê kê hilbijêrin, min divêt vêrê hazir bibîtin. Ka reya we li ser kê ye? Tu ez hindek wesiyeta lê bikim. Ji wesiyetê tu çi bû? Wesiyetê tu ev bû sê wesiyet kirin got ew ê piştî min ê bîte servegirê bisilmanan, ê dibîte serketê bisilmanan bila hişyarî berê Xwedê behsê kê kir? Xwe behsê bisilmanan tune nekir. Re'sen çû behsê eqeliyata kir, kêm netewa. An ku em bênê tex û tîjê yêt olî û yêt mezhebî çi gotê? Got ew ê tê dîl min sê tişta ez jê daxwaz dikim cibecê biket. Tekmîle bo ew muhîma min. Awa tekmîle bo wê berê Xwedê ku sahib re'ye, kullukum ra'in ve kullukum mes'ûl an re'yetî. Ew ê berpirs bît, divêt berpirsayetî xwe yê lê hişyar bît heke dibîte xizî û nedame. Zor can. Gotê ya ewilî got el wefa bil uhûd. Ya duwê got el muqatele min weraihim. Ya siyê gotê edemu teklîfihim bima la yutîqûn. Got ew ê piştî min têdin teamula wî li gel ciya, gel fela, gel ev ev ê ku Medînê de jiyan an sinûrê dewleta Îslamê de jiyan berê Xwedê got ew sozê tewe li gel day cêbecê bikin. Êk ji wa çi ye wa soza. Ku ev e me êminahî ya dayê. Ku gel me ne wacibat bi wa jî hey, hiqûq bi wa jî hey, hurriyetê tîcara hey, hurriyetê mu'teqeda hey. Got ya dîter got berê Xwedê wextê dijminayê tê te ser wa divêt em berevanî jî bikin çimkî me me soza dayê ku yê gel me re'ya me ne. Dimîne muahid in ya siyê gotê em borê wa giran nekeyn zêdey heddê wa. Zor can. Mamosta em dê va peywendiyê wergirîn bira derşmê ji ser hêlê ne. Kerem. Kak Helkeft êvar baş. Kak Helkeft kerem ke. Elo. Kerem ke. Dest xweş li bername ji we dikîm. Zor zor supas bo te kak Helkeft. Û xêrhatina mêvanê te jî dikim. Rastî bernamejekê cihê xwe dane. Zor supas fermo. Min hindek pirsyar hebîn ji mêvanê te. Ser serê min. Belê kerem ke. Bi nisbet dadperweriyê li dewletên îslamî. Belê. Heta vê gavkê boçî ev dadperweriye ya cihê xwe nedîtiye li gelek li dewletên îslamî belku xerbê gelek îstîfadeya bi xwe ji vê dadperweriyê dîtî. Belê. Yanî heta vê gavkê bes ya biye axiftin, gelek axiftin tête kirin li dadperweriyê de li dewletên îslamî de û tetbîq nîne. Ev e yanî çi radigehîne boçî wisa? Belê. Bes ev bû? Pirsiyareka dî jî heye hey. Nisbet nisbet ev eqeliyatê dewletê bisurmana de dijîn. Belê. Çiş mesîhiya bi, çiş meselen kurda bi, çiş her ev ev ebdê tûsa, ev ev eqeliyatê tûsa. Erê baş e dewletê îslamî li dî dadperweriya xwe Heqê van eqeliyata dayê an ne û heke ne dabitê bo çî naditê? Çiku ev dadperweriya wan ya çêkirî. Ew bo çî tetbîq nakirin? Bes dê li ser xwe tetbîq bikin, li ser eqeliyata tetbîq nakirin. Belê. Zor zor supas bo te kak Helkeft. Kak Aras êvar baş. Kak Aras. Kak Aras kerem ke. Kak Aras. Kak Aras nizanim telefon dengê xişxişa wê telefon. Belê kerem ke kak Aras. Bibore me bi xêr hatina mêvanê te dikim. Zor zor supas bo te fermo. Bi rastî dadperwerî me nîne taybet in Kurdistanê. Çimkî em diviya ew kesê Rabûna me re dîtin em wisa ne perwerdekê ne çi di malê de bî çi jî ji derve. Lê ev e xir bû serkirdê me zivan çimkî çi qanûn nezan heye ku em serê ve bikin. Sîstem yê kevn e. Ev e ji hindê digirî bin. Zor supas. Zor supas bo te. Me peywendiyek heye? Me peywendiyek heye? Elo. Babê jiyanê kerem ke. Babê jiyanê kerem ke. Elo. Kerem ke babê jiyanê. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah ser serê min. Serçavê min zor supas bo te fermo. Seyda bir pirseka heye zehmet nebe ji wan te. Belê kerem ke. Eger me dayka ba meselen mirin çi be dilivaniya Xwedê. Belê. Belê. Û piştî me pênc bira ne ku da da baş çin mîrasê bavê xwe alî ken jî em pênc bira bûn. Belê. Û em pênc bira em pêk ve. Belê. Hate teqsîm kirin. Êk ji birayê me ala ses îmam û xetîb in û alim in û xerîcî kuliyetê şerîe ne û edîn e jî. Belê. Rabin, xaniyek me dûkê hebû, hey şorta me hebû. Belê bes bo pisyarê bêje babê jiyanê. Min ji parê xwe zehmeta xwe salane, min zehmet û bêgar bêbir heta min ew xanî min ava kirê û edî kirê jî û bi heyvane jî min ev xanê de îcar û ew îcara wî xanî min da westê sebrê xwe. Piştî fetreyekî bavê me mir çû ve dilovanê Xwedê, dey jî mir çû ve dilovanê Xwedê. Belê. Birêz me jî elesas alimî dînî ne û çi li ser mînbera xwe bê we'zê û nesîheta kenek ey dikin. Hatim me gotim ez daxwaz çi ku te nikin. Ez jî ji wan rabûm ê pênc gel wan jiya me dikin. Ji ka min jî çû ber dilvaniya Xwedê. Ew deh sal bi ez bê xêzan. Min kur û kuçek jî hebûn seyda. Rabûn min got heqê min bidene min yê miratê bavê min evî ken jî. Bavê min ratibî teqrîben milyonek û tişt bi alimekî dînî ku çêda dizê da. Ew pare me nazanî ew pare ka kî ve hat û kî ve çû. Dikan hebûn ew dikan jî me nazanî ka kî ve hatin tewzî kir serek ebe li ser bi edaletê kenin navbeyna her pênc bira. Bavê jiyanê babet gihişt. Mala alimê dînî ez jî heqê neka da û heqê neka jî neda jî. Bavê jiyanê babet gihişt zor zor supas bo te hewce nake te min navê kesê bêjîn kak Baris bila dîmahêk peywendî bît. Kak Baris kerem ke. Xerat navê vanê te dikin. Zor supas kerem ke. Daxwaza serkeftinê bo dixwazîn. Rastî keyfa me gelek hat gelek. Babetê baş behs ken û Seydo jî gelek canê bersivê de tin. Em daxwaz dikin herî berdewam bikin van bername tu sada û daxwaza serkeftinê bo dixwazîn û bes yanî me divêtin car car bihêtin van bernama behs ket bo xelkê me. Xizmeta hewayî dayne kak Baris ser serê min. Ser çavên min. Mamosta em dihîne bersiva pisyara kak Helke behsê wê çendî diketin bîşten dadperwerî tenê axiftineke ev rû ket nav komelgehê îslamê de heyî û em bijîn cêbecêkirin nîne. Boçî nîne? Tabî yek em ê berê xwe bideyînê çi dewletê heqîqî ku em berê xwe bideyînê ji binyad de ku mirovê dadperwerane pê re bibin. Belkû me got ya bûye hema wênek û ya bûye dirîşmek û Hemî pêt axivin û ev jî zivirî te ve bo vê çendê ku dijayetiya îslametiyê kevin de ya hatiye kirin heta vê gavê jî ya berdewam e. Fe'len jî ez jî gel wî de me teyîda wî dikem ku ev rûke dewletê Ewropî an ku yê biyanî hemî saxletê yê mirovayetî pê ava dibît yê ku civak pê ava dibin ew hemî tiştê bi xwe ji me wergirtî. Mucerred îbadet gel de nîne. Ema di warê Yê muamelata de, di walê exlaqiya de hemî tişt. Ew ji me bêhnfiretin, ew ji me dilovantirin. Zor nimûne me tey ku ev weke wextê miletê Kurd keftiye di van nexweşiya de û mişextbûna ya milyonî bi me çêbî. Çi dewletê îslametî dî me re nehatine ne Çelê û ne Bilehê û ne Îranê. Belê me dît xelkekî biyanî yê xeyr xeyr ayîn ev weke tewara me hatin. Xeteka bi me dana navê kire xeteka ya 36ê û Ê min a ya me destbeser kir û tekîd lê kir û heta vê govê jî ku ev zemîna em tê de berê xwe dê. Ev di zivirê de ve ku manayê ev şexsê ku bi navê îslametê davin belku berjewendiyê xwe yê neteweyî berî berjewendiyê yê ayînê îslametiyê di ber çav wergirtî. Zor can. Mamosta ayînê îslamê çi heqê eqeliyata daye yan ne? Em bêjîm di nava welatên îslamî de gelek cara eqeliyat hene wekî cenabê te gotî meselen mesîhî ne yan Em bijîn welatekî wekî yê me êzdî ne, erê me em bijîn ayînê îslamê giştî heqê va eqeliyata çawa parastiye? Em ê berê xwe bidin em fi'len alemek şehadeyê bo îslametiya didetin û edaleta wê berî ku em berê xwe bidin ku em methê xwe bikin. Em pesna xwe bikin û ya menhecê xwe bikin. Ferq e ku êk pesna me biketin û êk methê me biketin. Rojhelatnas e ku em bînin musteşriq navî Giorgio yê Romanî ye. Dibêje di dirêjahiya mêjoyê de yekemîn kes ku şiyayê distûrekî an ku em bêjin muahedekî, wethîqekî an ev ê ku em bêjin distûrê dewletê şiyayê danîtin ku edaleta îctîmaî tê de bîtin behsê hemî tex û tîjê yê olî û yê netewî biket gotê Muhammed el Mustafa ku wethîqetul Medîne danay. Gotê berê xwe de gotê çend ti birga, çend benda pey têtin. Got 52 benda pey têtin. Gotê ji va 52 a 27 a behsê eqelliyata yê kirî û xeyr ayîn ku em bînin ji xeyrî bisilmana hiqûqê te yê destebeser kirî, hiqûqê te yê misoger kirî, wacîbatê te jî destnîşan kirî. Gotê bexdê 25 a behsê bisilmana kirî bes 27 a behsê Yehûdî ku em bînê sê qebîle hebûn Benû Qureyze û Qeynuqa û Nezîr li wê bûn, Ews û Xezrec li wê bûn, Muhacir û Ensar. Ev hemî di vê dewletê de bûn. Bes berê Xwedê ji van binûda bara pitir Pêxemberî silavet Xwedê ser min di vî destûrî de berê Xwedê heq û maf û erg wê yê ku em bijîn xeyr eqeliyat destnîşan kirîne ku ev rûke ev hemî bi edaleta îslametiyê zivrî te ve. Ev jî em şîn bijîn remzeke û hêmayeke bo îslametê zivirî te. Mamosta, Herêma Kurdistanê giş biradera pisyara wê çendî diketin çend evrûke rûyê dadperweriyê pê ve diyar e? Ez şîn bime te reqemil qiyasî ya şikandî li ser mustewayê Şerq el Ewsat xirê. Û heke em ê berê xwe bideynê serkeftina her miletekî de yê ku evrûke alemê dibijît seyîd el aleme em dibêjin Emrîke. Heke tu bê berê xwe bidê Emrîke nakevne. Bû 500 û çend 500 sal û çendeka zivrê te ve ku Emrîke dewleteka niye. Zorbeş wê xelkekî awareyê çûye wêrê ev ciheyê keşif kirî û wisa pêşkeftî berê xwe dê bi hemî bi warê jiyanê ve. Yê sînaî em bêjin yê pêşesazî, yê zanistî berê xwe dê yê siyasî, yê mirovatî. Heke tu bê berê xwe dê xelkê wê xir xelkê aware ji hemî netewa û hemî ola yê çûye wêrê necaheta Amerîkayê bo vê çendê zivrê te ve. Necaheta dewletê Ewropê jî bide. Tu berê xwe bide Iraqê yanî nav Kurdistanê û nav Ereba her mirovekî zîx yê plîmet yê ebqerî tu warekî de berê xwe dê ew azadî nedîte ku ev bike bi şêtin dahînana xwe, îbdaa xwe, îbtîkara xwe. Li vêrê de'm bo hebîtin ya ya madî ku bişêt vê çê bike. Qesta berê Xwedê welatêt Ewropî kir, qesta Amerîkeyê kirî, ev bike zorbey alimêt wa, zorbey mamostayêt wa yê zanko berê Xwedê xelkê dewletêt îslamî ne yê çûyê qesta vêrê kirî. Zor can e. Îden Kurdistan nimûneke ya pêkvejiyanê di berî çendeha sala de. Bo nimûne em berê xwe bideyînê menteqêt me. Menteqa ya Akirê ya Amêdiyê ya Nêwa Rêkan ya Zaxo yanî cû me yêt hebî li menteqê de. Heta vê gavê zeviyêt wa û gundêt wa û yanî milkê wa yê destnîşankirî ye. Ne ji mêje ye jî. Berî çend heko bînin 60 70 sala ku yê aware bî ku qesta Felestînê kirî. Em berê xwe bideyne Êzî di vêrê de heye, berê xwe bideyne fela çend kevn in. Em ê berê xwe bideyne hema peyva ya Iraq ku kar tê de bo çi bi zivrê te ve yanî. Yanî welateke ku ev rûke gelek neteweyê tê de pêkve jî. Dewleteke kevn e. Îden kevnatiya wê di zivrê te ve çi bo vê pêkve jiyanê. Zor can. Mamosta me berî vê gavê behsê wê çendê kir ku babek em bêjîn da li ser demê pêxemberî silavên Xwedê ser bin da Kurekî xwe bêbar ketin iş nedana em bêjîn mîrasê dida te êkî dî ew jî ku jinka wî gotiye zalamê xwe îlla vêtin pêxemberê Xwedê silavê Xwedê ser bin bê bibîte şahidê te ku tu vî tiştî bikey. Belê. Ev e babe dê weket. Heker hato wekî ku êkiş peywendiya meselen babê jiyanê ew behs gel me kir. Heker bab nema. Kur hebin. Wî haletî ew kure erê cihê babê digirît ku birayekê bêbar ket yan em bêjîn bira tête bêbarkirin her zirûfekê hebît. Belê. Tebî me gotiye ev e her çende babetekî em bêjîn yê yasayî ye. Belê. Me dadgehê heye û ku dibêjin me lijnê fetwayê heye ev şêtin gazin da xwe bigihîn te dezgayekî bi xwe mihamiyekê bigirîtin bi vê qeziyê re bîtin. Ew tişte lijnê fetwayê me heye çimkî ev e pêdiviya tu guhê xwe bideye hetka. Belê. Herî me gotê di behsê xwe kir û mafê xwe girtin ew tabiê meslekê yasayî ye û lijnê fetwayê ye. Zor Xwe bigehîn te înşallah dê babetê wî çareser bît û yê asan e çimkî vê gavê hemî tişt yasa xwe heye û şerîetê jî ye ku te dê bar û pişkê heye însanekî yê danay rengê ku ev wî ke yê dadperwerane. Belê. Mamosta rolê kertê perwerdê em bêjîn. Perwerde ev rûke şengistên here wela hemî welata rolê ke per kertê perwerdê et dadperwerîkirinê da et edaletê da et rastgûyê da çend rolekê giring heye ku ev rûke bişêtin bo me zarokekê terbiyet ket û perwerde ket heta dibîte em bêjîn paşa rojê dibîte guleka geş yan em bêjîn bîte çirayekê geş ku xizmeta welatî biket. Pisyareka cihê xwe de heqîqetek em berê xwe bideyne suret el musteqbel tebde bi tifl. Her ayindê miletekî tu berê xwe bideyê ji vî zarokî dest pê diketin. Belê. Ya dî em berê xwe bideyne demê yê yê zarokê me bara bitir kî ye. Kem berê xwe bideyne heke nîv demê rojê nebîtin bila siyêka rojê bîtin yê li dev vî mamostayî. Evî mamostayî berpirsiyatiyeka mezin a heye. Muhîmeka mezin a hey. Tawana wî geleke wextê heger çi li dev peyda neketin, viyana wî bi welatê wî, viyana wî bo dayik û babit wî, viyana wî bo xêzanê wî, viyana wî bo pêşkeftina miletê wî û heger me gotê ev weke pêş bixîtin vî warî de. Çimkî mamosta hemiye. Mamosta me gotê rolekê başê hey ku ev weke gencê me elhemdulillah em berê xwe didin Kurdistanê jî em şîn bijîn notê wê ve xelkê me Yê yê xandiye, rêjeya umiyetê geleka kêm e. Hikûmeta me dehmeka baş ya diketin bo va zankoya, bo va peymangeha. Yanî heta berê xwedê mirada me ew bû wextekî ku ev bike qutabxaneka îvarya devereka wekî Amêdiyê hebît an ya Akirê hebît îla tu hat baya Dihukê te xan ba. Yanî mesaî wê nebû. Elhemdulillah piştî serhildanê berê xwedê her komelgehekî, her nahiyekî berê xwedê bineretiya îvariya hey, amadeya îvariya hey. Ev jî nîmeteke ye kuç û kurên me ev ê temenê we bi ser ve çûy. Hindek muwazif in, hindek dikandar in, hindek pêşmerge ne. Şehadêt bi xwînay ez şên bo te nimûne bînim ku ev weke kuliyêt başê xilas kirî û mirovêt başê jê derkevê gelek ji wayê çû xwendina bilind jî. Îden rolê mamostayî gelek e çimkî besî mamostaya ku ev weke pêxember silavêt Xwedê ser bin xwe pênase diketin bi çi nasrawiya ya mamostayî. Înnema bu'ithtu mu'ellîmen. Îden xelkekî fêr ketê. Xêra vî gelek e? Belê. Dîsa min berê xwe dine Rebbil Alemîn çend behsê mirovê zana diket wextê ilmî belavat diket. Wek em bijîn mamostayekî ayînî rolê wî çi ye em bijîn hişyarkirina civakî de bo ser vê em bijîn babetê wisa. Te berê jî behsê kertê perwerdê kir û dewrê mamostayê perwerdê de heke min berê xwe bidine ev yê girêdaye me gotî perwerda zarokî ve û ya qotabiyê me ve û ya sinêlê me ve hemî merahilê dixwe ve. Heta digihîte zankoyê. Belê ke tu bê berê xwe bide mamostayê ayînî an gotarbêjê me Her ya vî ya êk car me gotê ê muhîma wî. Gelek meztir e. Peyama wî gelek pêdivîtir e ku ev bike geşê biket û werarê biketin. Evî civakê me welê biket, bikete civakekê aktîf, civakekê wesa bît ku ev bike karîgeriya xwe hebîtin, çi li ser dewr û berê dixwe jî ku ev bike pişêtin, edaletekî, dadperweriyekî nav xwe de peyda bikin. Mamostayê me yê gotarbêj fere peyameka nerm hebîtin. Çimkî Rebbil Alemîn çi jê daxwastiye? Ji her însanekî. Ud'u ila sebîli rabbike bil hikmeti wel mew'izetil hesene we cadilhum billetî ehsen. Îden ku em bijîn cihê daxê ye dê berê xwe dê hindek mamostayê me yê ayînî di zivirin xîtaba xwe de hemî tirsandine, hemî paş ve birine, yanî peyama wî dê berê xwe dê bara pitir xir behsê ezabê ye, behsê cehenemê ye. Yanî çi ruhaniyetekî, çi umêdekî an ku em şîn bijîn geşbînî ya li devkê me. Belku reşbînî pitira tê de hey, welê diket ku ev wike zarokê me, sinêlê me, gencê me ev wike êdî qesta hema qesta wotara eynî neketin bijî ji xala wî ve ku ev e wotar bêj hemî dosan e. Belê me got ev e jî cûneka kêm in û bi anahiya Xwedê hêdî hêdî em berê xwe deynê wotar bêjê derdikevin ji peymangeha yê ku ayînî û yê kurdiyê baş derdikevin û û peyama îslametî fi'len peyameka ya ya nerm e ya navincî ye. Rebbil Alemîn dibêjit we cealnakum ummeten wesata. Îden hemî kar û kiryarê di xwe de, rewişê di xwe de em navincî ne. Îden peyama mamostayî geleka giring e, ev rûke bo me mirovekî ava ket. Mirovekê yê yê civaknas, mirovekê dadperwerane, mirovekê yê hejî yê di mistewa de bîtin. Belê. Mamosta Îmad Mala Yasîn Rêkanî zor zor sipas bo te ku tu ev rû kemê van bûy gel me. Rûniştinit gel te cihê serfiraziyê û serbilindî ye. Zor sipas dubare bo te ku te ev zehmete gel me birî. Zor sipas. Belê bînerên hêja xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka ev rûke ya bernamê heweye rojane êvara badînan. Hîviya min ew e em şevên pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyn ta em û hîn û xelekeka diya bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.